Dawî rojeke bi tav û atmosfereke normal di çilê zivistanî de hatiye. Ser kempa bi 4600 mal û konî de ku di 5 mehên dawî de 678 zarok lê ji dayik bûne. Û êdî mendalê mîna azad ku hê di nav pêçekê de ye, ev roj li ba wî rojeke cuda ye. Lewma serma hatiye şikandin û dayika wî dîsa di hizra şevê de ye û serma bi tariyê re tê. Baran em dikûn de tirsim kon bikevê bi ser me de werî xwar yan av bidê bin me zarokê min nexweş kevin. Ez ji nexweşiyê wa tirsim, ji agir tirsim, Xwedê cara baran bê vera em narasin. Peydakirina gazê û çawa zarokê xwe germ bikin ew bûye mijara dayikên li kampê. Û ev zarokê nû ji dayik bûye ku navê wî jî bi xwe çîrokeke bavê wî ji me re dibêje. Navê Yasir melê kir. Ino çiko şer de bû û pêşmerge ye me nav lê kir. Me got ku gotiye hema axa xwe parêzî û me navî lê kir. Dayika Yasir di hizra lawê xwe de ye û dua dike ew bi silametî vê zivistanê derbas bike. Vê dinya gelek cemdiya û em mesareka zarokê kiçik çawa tehmûl dikin gelekî cemdiye. Zarokê dinya gelek cemdiye ka zarokê niha çawa çêdibin gelek cemdiye. Em jî şixulin ha haka arîkarîk munazame kir ji bo hifada ji bo kêmasîkî wa hebe baş e. Weke gotî ku nebe jî ji xwe em hêviya Xwedê ne em ji xwe re şixulin. Bingeheke saxlemiyê taybet bi çavdêriya zarok û dayikê wan li kempê di heyva heştan de sala berê hatiye vekirin û êdî ew bingeh ha ji serma niha û bandora wê li ser zarokan heye. Barabtir nexweşiya zarokî tesîra sermayê iltîhabet bijne mecarî tenefusî ye rê henasê wekî persîve wekî kuxke wekî iltîhab hencere û iltîhab qesebatin ew bû çêdibin. Ew jî rêja wa heta vê gavê rêjeka hema ya tabiiye çi rêjê ew siruştiye çi rêj zêde nebûyne gelek û şina xwe berbelav nebûyne. Li gorî amarên kargiriya kampa Domîzê 6597 zarok temenê wan kêmî 5 salan heye. Di kampa amarê ekinciyên wê nêzîkî 40,000 penaberî derdikeve. Berfa giran dîrokeke li ba xelkê Rojavayê Kurdistanê ya herî naskirî ye. Penaber jî rojên niha bi rojên berfa reş bi nav dikin û ew di hizra 60 zarokên di nava 20 roja de li vê kampê ji dayik bûne ew û sermê û şansê xwe û kawê çilwan were. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.